Bi rastî buhar e, roja nû e. Newroz wateya wê gelek gelek wateyê xwe heye, girîngiya xwe heye. Newroz tê wateya ku ji bo pêşketina mirovahiyê, xwezayê, nûkirina xwezayê mirova şiyar bike. Gel şiyar bike, bi taybetî ji bo gelê me yê Êzidî taybetî dibêjim, îro li Çiyayê Şengalê, li xwezaya Şengalê him lê xwedî derkeve him jî li Newroza xwedî derkeve. Ji ber ku Newroz ciyê ku ciyê ku reşayî, korayî tê de hebe, Newroz wateya wê serhildan e, berxwedan e, şiyarkirin e, mafê xwe stendin e, xwe pêşxwetina jiyanê yê, xwedî derketina xwezayê yê, xwedî derketina mafê xwe yê. Newroz weke min got wateya wê gelek girîng e. Bi taybetî gelê me yê Êzidî divê ku bi her du desta, bi her du çava xwedî li Newrozê derkeve, wateya Newrozê derkeve. Newroz ji bo taybetî gelê me yê Êzidî çareseriya Maf e, xwedî derketina xwe yê, xwedî derketina xwezeya Şengalê, xwedî derketina maf û ol û jiyana xwe yê. Em Newrozê wisa pênase dike. Banga weziya min 21 ê Adarê em li li qada Geliyê Kersê kom bibin û em Newrozê bi hev re agirê Newrozê pê bixin, em gûr bikin, buhara xwe geş û xweş bikin. Gelê me yê Êzidî, Newroz bi taybetî ji bo we gelek taybet e. Newroz we Hemêz dike. Newroz we xwedî derketinê nîşan dike. Em agirê Newrozê li Çiyayê Şengalê pêxînin û hemû Kurdistanê pênase bikin. Ji ber ku xwezaya Şengalê heta roja îro lê xwedî derneketiye. Gelê me yê Êzidî li xwe xwedî derkevin, li Newrozê xwedî derkevin, li xwezaya xwe, li nasnameya xwe, li ola xwe xwedî derkevin. Bangawaziya me ji bo we ev e, Çavê Kurdistanê li hemû li vir e, çavê Kurdistanê hemû li Çiyayê Şengalê yê, çavê Kurdistanê hemû li ol û pênasa mafê we yê. Li xwe xwedî derkeve, li Newrozê xwedî derkeve.